Rêz û silav temaşevanên hêja di gera welatê me de di xelekekî din de bi kêfxweşî û enerjiyekî mezin ez li hemberê we me. Ev bajarê ku ez lê me Êlih e. Navekî wî yê din Elmedîna, navekî wî yê din Batman e. Ekseriyet jê re dibêjin Batman. Di sala 1950 an de ev der, ev bajarê mezin ku hûn dibînin û ev metropola îro ku nifûsa wî gihiştiye devdevê 500 hezara, 600 hezara wê demê gundekî bû. Li saya serê petrolê de îro bûye bajarekî mezin û xelkên derdorê xwe li vê bajarê girtine bûye metropolekî mezin. Bi kêfxweşî û enerjiyekî zêde ka binêrin di vê xelekê de em ê li Batmanê çi bidine nîşanê. Bajaroka Batmanê Heskîf e ku dîroka wê ku anha li serê lêkolîn hatiye kirin digihêje devdevê 8000 salan. Heskîf bajarokekî Batmanê ye ku paytextî ji medeniyeta Artûkiyan re kiriye. Bi şikeftên xwe, bi malên xwe, bi hemû şûnwarên xwe ji xwe wek tabloyekî dîrokê ye. Lê mixabin piştî ku biryara çêkirina benda yan jî seta Ilisûyê hate kirin, niha Heskîf ji çarenûsa xwe re hatiye terkkirin û hêdî hêdî bend yanî hêdî hêdî set bendav avê digire û ev cihê ku niha ez lê sekinî me jî dê piştê sal û nîvan bikeve binê avê. Kelha Heskîfê ku paytextê ji Artûkiya re kiriye li hemberê me dixuye, ew kelha dîrokî ye û anha jî rêgehekî di wê derê de çêkirine. Yanî ew cihên ku niha dozer û makîneyên kar li wê derê sekinîne, dê av heta wê derê bilind bibe û ev stûnên pira dîrokî jî dê bi awayekî bikeve binê vê avê. Ji ber barîna zêde îsal çem û kanî û ruhbarên Bakur tije bûne. Du keziyên Bakurê Kurdistanê hene ku Dîcle û Firat e. Dîcle jî Firat jî ew çem û kaniyên ku diçine ser wan, wana tije kiriye û av berê xwe dide başûr. Çemê Dîcleyê ku di nav Heskîfê de jî derbas dibe, hatiye asta herî bilind îsal wek ku hûn dibînin. Lê ev ne tiştekî ye. Ji ber çi? Ji ber ku piştê sal û nîvan wek ku min got, piştê ku seta bendava Ilisûyê çêbû, ji xwe dê ev der hemû bikeve binê avê. Binihêrin mesela ev pira ku niha yanî yê van salên dawî ku hatiye çêkirin dê ev pir jî bi seranser bikevine binê avê. Ji niha de av hêdî hêdî rabûye. Wek hûn dibînin darên tûyan, textên ku li ber Heskîfê jî niha hêdî hêdî ketine bin ava zêde. Deşta Xerzan di tarîxa vê welatê de deştekî wisa ye ku gelek qewimandin jî li serê çêbûne, şerê navxwe çêbûne, serhildan çêbûne û welhasil cihên ku di van stranên folklorîk de derbas dibin di deşta Xerzan de gelek zêde ye. Mesela gelek xelkên me yên li çar aliyê cîhanê belkî destana Filîtê Qutosa kirine, şerê Sînka û şerê Etmankiya û şerê Elikiya û vesaire nas kirine. Kaniya Badereşê, Delavê Paşo welhasil yanî tarîxekî di vir de veşartiye. Ev girekî ku ez niha li serê me gundê Girê Reş dibêjin jî re gundê Sînikiyan e û ew kaniya ku ji dûr de jî xuya ye Cihê ku Emê Etmankî û Filîtê Quto şerê wan li wê çêbûye ku jê re dibêjin Kaniya Badereşê ye. Bêguman gelek yê ku van meraq dikin dibêjin li ku derê ye. Ev e Batman e yanî bajarê Elmedîna. Girê ku niha ez li serê me girên gundekî tarîxî û dîrokî ye qedîm e ji ber ku hemî kavl in niha ez li ser van kavlan im û ev gundekî bi vê awayê gundî li vê derê rûniştine merheba ji we re ez benî. Remezana we bi xêr be înşallah. Navê te bi xwe jî kekê Remezan. Navê Remezan hemû yê ku di meha Remezanê de çi? Muhtemelen ez wisa texmîn dikim ev ê navê we bûne Remezan. Ewsa texmîn dikim tev di Remezanê de çêbûne ji wê bûne navê wan Remezan da. Belê. Tu sînikî? Belê sînikî. Ji mala kî? Bên mala Mala Nasir. Tu ji mala Nasirî. Mala Nasir ji xwe serkêşê. Birayî me Mihemed Elî bavê Xezebê em torinê wan e. We bavê Xezebê kalkê we bûye yani. Kalkê kalkê me ye. Serçava. Îja nabêjin wextê meha Remezanê de Xwedê te daye Remezan zivistan bû, havîn bû? Zivistan bû. E ez zivistanê de meha Remezanê de gavê ez çêbûme metkam hatiye gotiye hey di Remezanê de çêbûye navî bira Remezan. Çiqa xweş bûye di zivistanê de Remezana zivistanê gelek xweş bû bi rastî. Ev e mintîqa Sînikiyan e û li vî alî ku tu çû dibe mintîqa Reşkotiyan. Remî li vê derê ne, Elikî li wî alî ne, Pencînarî li wî alî ne. Ku gelek. Rema jî li wî alî ne. Remayê jorî, remayê jêrî dibe. Kaniya Badereşê çawa mezinê we behs dikirine şerê Filît û Emê? Karwan bûn, hatine û ku li vir danîne xerîb bûn. Ev dawet te vî havê çi? Lê îro safî bûye. Elhamdulillah ve 60 sal e. Bi rastî Emê Etmankî ji ji aliyê Geliyê Bidlîsê karwanê xwe hanî ji bo ku be Diyarbekir be Amedê li wê derê bifiroşe lê belê ji ber ku hat di mintîqa Reşkotiya de derbas bû ja mecbûr bû ku baca rê bida û Emê Etmankî jî got ez nadim. Ku got ez nadim çawa got tamam eger ku heqê te ye bac hêstira pêşî û hêstira paşî ji xwe re bike got na ez wê bazî belek ya wî sîleha te wî çeka te dixwazim Ê tabî çek xwestin jî dawa ne dawa şer bû ne? Tabî. Dawa şer bû û destanekî bi navê Filîtê Qoto îro bûye folklor. Eva çi ye? Eva remî ye. Ku ji bejn û bala wî jî hûn bala xwe bidinê hûn ê bizanibin ku ev ji kîja Elikî ye û Pencînarî ye û Rajkotî ye û Sînikî ye û hûn ê bêjin neqêr. Eva remî ye ji ber ku Ev remî çi dixwin ku xwesa bejna wan bilind dibe? Qey em avî mezin bûne disa mamoste. Û ji mala Emînê Perîxanê ku dibêjin gelek ew kê êl û eşîra we niha berfireh e, hê li ser xwe ye, mezinê we kî ne, rûspiyê we kî ne? Belê elhamdulillah mezinê me li heyatê ne, li ser serê me ne. Mezinê min apê min Silêman îro li heyatê ye. Rûspiyê me ew. Özdemir yan Ra Özdemir, Özdemir belê. Yani Özdemir hene û Ramanlî hene ew. Raman em pismamê hev in. Belê ew jî apêm Silêman qebûl dikin mezin olarak. Em jî wî qebûl dikin. Rûspiyê me ew e îro. Ey Remezana bimbarek Tu ji me re bûyî tebarek Hêviya me yî salê carek Tu bi xêr hatî ey Remezane Hêviya me yî salê carek Tu bi xêr hatî ey Remezane. Azad ya ruh û cîhanî Tu bi xêr hatî ey Remezanê. Em jî bêjin meha Remezanê bi xêr hatiye. Her roja ku derbas dibe hewqasa zêde em li vî mehê germ dibin. Îro li bajarê Batmanê bi navekî din El Medîna ku bi navekî din jê re dibêjin Êluh. Kekê Orhan di serî de bi qesîdekî me yê xweş ê modern her çend qesîdeyên me yên ku di medreseyên welatê me de dihata gotin yê di Melayê Cizîrî û Şêx Ehmedê Xanî û ê Feqiyê Teyran yê di Siyahpoş şairên ku di medreseyên Me de nav û dengê xwe li cîhanê belav kirine. Ev jî şêwazekî, stîlekî modern bû. Bi rastî jî dengê te gelek xweş bû. Saeta te xweş ez benî. Tu xelkê ku derê yî Orhan? Xelkê Kercosî me. Kercosî. Ji eslê xwe Kercosî me. Benê. Tu dayma li şofêr meheliya rûdinê yan na? Wele yanî gelek gelek zêde wisa me. Benê. Yanî eger şofêr mehelî nebe qebûl nakî yanî? Na. Filîtê xwe tu tê ji me re bêjî yan na? Eva hefteke kuxteka wisa pîs min girtiye deng nemaye. Xwedê eva taktîka dengbêjan e. Ez çim ba kîjan dengbêj dibe Xwedê îro dengê min tune ne. Nega te min diye min ti car bê min ti car min wisa negotiye. Wisa tu Xwedê. Min ti car wisa negotiye. Yanî rojek min nediye dengbêjek gotiye wela îro dengê min xweş e ka were ji te re kilamekî bêjim. Ew psîkolojîk aslî. Ez wî jî ji te re bêjim. Ez ne ji wan meriva e ne dengbêj im. Ev 58 salê min e ku dengbêjî dikim lê bes xweziya nîv dengbêj bûm. Mamê. Sêdega girgan gofelê dola dilê min be berxê min dilê min be la rehemê ji bona Xwedê serê karwanê me berdem la derbas be ji xwe re li rêyê. La êsra sora pêşê êsra boza paşê barê me be bajarê Hezo ji xwe re bifirûne bike xerc û xercana salê yê. Heyfa min nayê li malê dinyayê la elbazê felekê yê. La sîleh namûze kesî di cara sîlha milê xwe de daye bajarê yê. La sibê berê karwan keve geliyê Melîsê êz bûbû qîz bûbû kê êla kire were pêşa kar re bêje mavê emê bavê mêro kanê bazî va milê te ku navê wî bû kê yê. La tanê evda zore bazî va milê miqalanê heft qîzaye heft bikaye heta deng me erdê bajarê yê eylê. Hay saeta te xweş. Bi rastî jî bi çend terza Filîtê Qutu ev destana ku ji vê memleketê re bûye mal tê gotin çi di radyoya Rewanê de çi dengbêjên me yê Serhedê û Şakir û Resok û bi deng devê wan hatiye gotin her yek varyantekî ye lê ev varyantekî jî gelekî xweş bû her çiqas diçe dibe xortekî wiha hêja her çiqas diçe dengê wî xweş dibe hey saeta te xweş be Salihê Qubînî ez bêm qey deh sal deh sal hate ser emrê te ya na. Me zêde zirt da. Ser çava. Kekê Çetîn û Kekê Zahir. De îja dora we ye. Ji bo xelkê niha wextê eger ku kilam hebe di dorê de em zêde xeber din, zêde gotinê xwe dirêj kin bi Xwedê dê temaşevan xwe ji me aciz bikin. Kekê Zahir. Hesen Olawo tê ji me re bêjî? Kerem ke dor dora kaniyê dora te ye. Fermo. Hesen Olawo şewitiya golê bi şewite dilê min û te re. Xwe seyrane. Min dî birekî xort û medê mala Mîrza Begê li derê dîwanê. Bekirê waxê bi sêdenga ma dikirî digo Hesena Lola min soz xwariye terka şewitî golê nadim heya mêra nekucim cendeka navê qesabxanê. Ax delîlê miyadê ez esîrê miyabo ez fîrarê. Saeta te xweş biray Delal. Saeta te hezar car xweş. Em te nas kin, di serî de te nas kin. Ez Mehmed Elî ji Sason. Belê. Tu Kurdî yan Erebî? Em Kurd in. Yanî Şêgo Şêgo Bidrî Ereb in borte? Em ne ji wan ne. Tu ji kîja aliyê rexê yanî ji Em ji ji me re Seyîd dibêjin. Em hêla Seyîdan in. Gundê me sê gundê me li wir hene. Seyîdê Bêcirmanî ne yan Seyîdê Baday ne? Em Seyîdê Şêxbal in. Ha Şêxbalê mala Baltaş ku dibêjin ne? Baltaşan. Li Hezo li Xozlix jî hene. Xozlix jî hene. Erê. Em Seyîd tev eqreba ne. Em Seyîdê Şêxbal in. Em gelek Seyîda tirsin ha. Te got Seyîd Çetîn Xoce cirifî hema. Erê wala nizanim. Çima xweş Seyîda tirsî tu? Cidê wa cidekî mezin em tev. Yek ji yekî re got Seyîdê Xenîmê te bikir. Belê. Li vî alî kî hene nizanim ev riyê te riyekî rehmanî ye ya yê artîstî ye ne? Ê te yê çi? Wala xweş bû. Bersiva xwe xweş te xwarzî. Tu çi dikî Remezana te çawa derbas dibe? Elhamdulillah baş derbas dibe. Bi xwendinê derbas dibe? Bi xwendinê bi kar û bar derbas dibe. Wala tu dikenî bawer ke newsa ye na? Xebata me jî goriya me heye. Me. Baş e elhamdulillah. Ê de baş e. Letêlo di gotî le dî do dayê re binê re beyro. Birekî siwarê male bavê min ser kurê siwar bûne ji Londrê wa ji binê xetê. Ez ê bikim bûka pişt perdê riyê min a eger ez xwe berdim pêşiya Feyzo bavê Îpekê. Li destê xwe bidim desta devê xwe têkim li kêfa zengê. Ez bibêjim a bo tu ji welatê xerîbê bi xêr û silametî hatî ma kekê min kanê. Dengbêjên me, rûspiyên me, qesîdebêjên me ji bo her kesê gelek gelek spas. Stranekî rewanê ji dengê Tilîzêrîn Çetîn Xoce û malbata wî. Stranekî rewanê û bi stranekî govendî ve em ê girêdin ne? Belê temaşevan ezîz bi vê hawê em hatine dawiya programa xwe ya Batmanê jî. Îşev li Batmanê ev xeleka xweş me encam da. Sibê bi surprîzên cuda li cî û mekanên cuda bi rûyê cuda. Em ê dîsa bi kêfxweşiyekî mezin bi kelecanekî mezin li benda we bin. Heta wê demê her şad û bextewar bin. Rûken bin û bila Ev meha xêrê, siûd û kêfxweşî bide we û mala we. Bi xatirê we.